Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk û birayên delal me ji we re behsa ferzê destmêjê kiribûn dîsa ser mezhebê Şafî. Ez ji we re îro behsa sunnetên destmêjê dikim. Sunnetê destmêjê 18 heb in. Yek, dema meriv destmêj dikire mumkîn be meriv berê xalî qîble da bike. Du do, meriv destpêkê de Eûzubîllahi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahim bêje. Sisê, mumkîn dibe meriv miswek bi firçe diranê xwe temîz bikin. Çar, meriv wextê avê davêje normal bavêje ser çavê xwe mesela ya jî destê xwe da bike meriv ê şîp nava çavê xwe nexe û avê veda wê da belav neke. Pênc, wextê meriv destê xwe dişo meriv niyeta sunnetê destmêjê bîne were. Şeş, meriv destê xwe va hetanê avê dera pêş da bişo. Heft, meriv navbera pêçî destê xwe û lingê xwe tiliya xwe têkê ji ber xatirê ziha nêmîne tê de. Heşt, meriv avê di devê xwe û di pozê xwe werde. Neh, meriv ji jorê ser çavê xwe de dest pê bike. Ha ji vê dera di destpêka por de dest pê bike bîne meriv avê ewa navê ser çavê xwe me wisa ji dîtine me melatî kirî dîtine pir min e destmêj dikin hekî dikin Avê ava davên fir heta ji devê xwe jî belav dikin, davên ser çavê xwe na meriva jor da bavêjê. Bîne werin deh meriv wextê serê xwe mesa dike tema ew qasa meriv ferz e lê meriv serê xwe temamen mesa bike ew jî sunnet e. 11 meriv wextê destmêj dike meriv destê xwe ava cî dişo destê xwe ava tê de ji ber xatirê tu cîkî ziha nemîne. Ê 12 jî meriv pêşî alê rastî dora çepê pêşî mesela milê xwe yê rastê bişo pêşî nigê xwe yê rastê bişo dora ê çepê bişo. 13 meriv sê car bike sê cara. Destê xwe şo ser çavê xwe şo sê cara avê lê sê cara bişo yanî. 14 wextê meriv destmêj digire kelamê dünyayê tiştekî qise neke yanî bi xwe re zikrekî bike dibe. Lê em destmêj digirin hem jî vê kêleka xwe re dedikudiyê bikin paşgotinê dibên kurdî jê re gerek nake yanî meriv estexfirullah bêje duakî bike ji xwe re ew dibe. Wekî din qisedanê dünyayê boş gere meriv neke. Efendim ê 15 jî mumkin dibe meriv wextê destmêj digire piştî destmêj meriv dest û milê xwe ser çavê xwe ziha neke bila ava destmêjê li ser bisekinin lewra ava destmêjê zikir dike çiqa bimîne ew xwesa xêra wê zêde dibe. 16 ava destmêjê ku meriv pê destmêj digire meriv ji avê hinekî wî bixwe heta destê xwe şil ke ava li xwe di potê xwe bide. Ê 17 jî meriv li pey hevdû destmêj bikir yanî ser çavê xwe li wir bişo her 2 kîlometre şûnda li wir milê xwe bişo her 3 kîlometre şûnda nigê xwe bişo sana li pey hevdû hê alîkî ziha nebûwe meriv çawa bikim alî dinê bişo belê ê 18 jî dema destmêja meriv qediya meriv berê radibe ser xwe berê xwe alî qîble da dike meriv eşhedû en la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluh Allahümme eş'alni mine tevabine ve eş'alni minel mutatehhirin Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Mervi dua hanê dixwîne Xwedayê Teala destmêjekî wisa xweşik nesîbê me teva bike.